Belê, temaşevanê ja heye ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser rewşa Efrînê û dawîn pêşhatên ku tê de çêbûne û bi taybetî piştî dorpêçkirina Efrînê, niha di rêya Skype ve Mamosta Rêzan Şêxmûs, Serokê Desteya Serkirdayetiya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê li gala min e di rêya Skype ve. Mamosta Rêzan dembaş, di dema dawî de Rojnameya Rojnameyeke Amerîkî belav kir di raportekê de ku di dema niha de nêzîkbûnek di navbera Amerîka û Rûsiyê de Amerîka û Tirkiyê de çêdibe. Bi taybetî wê bandoreke nerênî li ser hevpeymaniya navbera Amerîka û YPKê de çêbike. Ev lihevnêzîkbûna Amerîka û Tirkiye wê çi bandorê li ser rewşa Rojavaya Kurdistanê bi giştî bike û bi taybetî Efrîn? Mamosta Rêzan? Belê belê. Na ez negiham pêşiya wê bi rastî ji ber li cem min hate vebirîn. Pirs, Ez ê pirsê bo te dubare bikim mamosta Rêzan. Mamosta Rêzan di dema niha de rojnameyeke Amerîkî belav kiriye, dibêje nêzîkbûnek di navbera Amerîka û Tirkiya de çêdibe. Di heman demê de ew hevpeymaniya navbera YPK û Amerîka de tê piştguhxistin ji aliyê Amerîka ve. Ev lihevnêzîkbûna navbera Amerîka û Tirkiyê de wê çi bandorekê li ser Rojavayê Kurdistanê bi giştî çêbike û bi taybetî Efrîn? Ez bawer dikim îro yanî çi hev hevpeymanêkî çê bibin di navbera Tirkiye û Amerîka de yan jî kê di navbera Tirkiye û Rûsya û nav hemû dewletan de ji me re ya giringtirîn ew e em ê çilo karibin miletê xwe biparêzin, em ê çilo karibin welatê xwe biparêzin, em ê çilo karibin wê wê xeterê li ser miletê xwe kêm bikin. Ez bawer dikim îro yanî ev têkiliyêkî çê dibin di navbera van dewletan de her yekî li berjewendiyê xwe digerê, her yekî li acendatê xwe digerê di hundirê Sûrî de. Bi tenê yê me em bûne weke berikê şetrencê ji wara me bi kar tênin ji bo van berjewendiyê xwe û acendatê xwe. Lê tişta ge yanî ya ge ez bawer dikim awaya saxlem ew e îro ew tiştê ku gihanê de heta niha ku bikaribin PYD yan jî kê leşkerên PYD derxin ji rojavayê Furatê wa bibina rojhilat. Ji ber vê jî kê ez bawer dikim yanî ew ê cardî ji bo berjewendiyê Amerîkiya bin wê nekevê heta dawî ji bo mesela xizmeta pirsa Kurdî û û Pirsgirêka wê nake. Ya min ya herî giring ew e em çilo karibin wek Kurd em çilo karibin berjewendiyê xwe li Sûriya yanî ji me re ew giring e. Lê bi tenê em têkevine de hev tim û tim em bibine berekê şetrencê di xizmeta ecindat û berjewendiyê van dewletan de ew ya herî xerab e ji me re ji ber ezmûna me heya Pêşmergê Kurdistana Iraqê Karekî gelek pêwist kirin û karîbûn terorê li dûr bixin ji Iraqê bi tevayî de piştî ge ketina qonaxeke nû de pişta xwe dana Kurda û pişta xwe dana Pêşmerga. Ya ji me re herî giring ew e cardî ez dubare dikim berjewendiyê me çi ne di van têkiliya bi tevayî de. Belê. Baş e mamosta Rêzan li gorî naveroka nameya Vladimir Putin serokê Rûsya ji Beşar Esed re serokê rejîma Sûriyê re şandî, dibêje ji Efrînê vekişe û Efrînê ji bo lihevkirinê navbera Rûsya, Êran, Tirkiya re bi cih bihêle, Efrînê ji bo artêşa Tirkiyê û çekdarên artêşa niştîmanî re bi cih bihêle. Ev daxwaz ango ev biryara Vladimir Putin ji vê çendê re bi taybetî li nêzîkbûnek navbera Amerîka û Tirkiyê de di vê demê de çêdibe. Çi bandora we li hev heye? Ji ber çi biryar ev biryarên han di demekê de hatin? Ez wek em hemû jî dizanin ev şerê ku îro di Efrînê de dibe yan jî plana ku Efrînê ev yek ji planên Rûsa bûn û mebesta wa jê ew bû piştî avakirina vê Hevrêziya nû di navbera Rûsya û Tirkiya û Îranê de û ew jê xwest yanî gelkî ji wan re Rûsya re giring bû ku Efrînê weke hediyê bidê Tirka ji bo ku karibê Tirka qaneh bike û karibê wan dûr xê yanî weke Tirk dihatin nasîn û ew piştgêriya opozosyana Sûrî dikin. Ji ber wê jî kê xwestin bi çi rengî bê ewan hinekî razî bikin û wan Ker bikin. Wekî din jî xwestin nakokiya têxine di navbera Rûsya, navbera Tirkiya û Amerîka de. Mebesta wê jê ew bû bêhtirîn karibin Tirka ji wan hevalbendê xwe yî bi dehê sala Amerîka xwest wana jê dûr bixê. Rûsya roleke gelek xerab dileyîzê îro di Sûrî de û mebesta wê jê serekî ew e ku karibê bêhtir rejîma Beşar el Esed li ser erda Sûrî bihêlê û karibê rûkî nû bidê Beşar el Esed ji bo karibê berjewendiyê xwe li Sûrî berdewam bibe. Ev şerê, ev tiştê ku îro li Efrînê çêdibe gelkî zirarek giring gihanda têkiliyên erebî û kurdî, gelkî gihanda opozisyona sûrî bi tevayî, gihanda kurda bi tevayî. Lê ev hemû jî dikeve xizmeta Rûsya de û dikeve xizmeta rejîma Beşar el Esed de. Lê ez bawer dikim Rûsya wê ji wê re gelkî ne gelekî giring e, ji wan re gelkî giring e ku tirka qaneh bike û wan bihêlê li tenîşta xwe. Lê ez dizanim Tirkiye heta dawî berjewendiyê wê wê bi Amerîka re bin wê ne bi Rûsa re bin. Baş e mamoste Rêzan li gorî rêkeftina navbera Êran û Rûsya û Tirkiyê de Efrîn wê bibe devereke kêmkirina astê şer li Sûriyê. Eger hat û ew rêkeftin li ser Efrînê cih bi cih bû rewş wê bi çi rengî bê? Ez bawer dikim yanî îro rewşa Efrînê herwa wê nema bimênê heta dawî bi vî rengê hay şer wê nema bimênê heta dawî yanî heka gelek gelek wê zû wê ev şer wê werê rawestandin û ez bawer dikim îro gelek gund gelek xelkê wa gunda Vegerana welatê xwe, vegerana gundê xwe. Ez dibêjim yanî bi rastî îro xwezî welatê Efrînê, efwan bajarê Efrînê û dor herêma Efrînê bi tevayî aram bibe û em naxwazin ku ti te'del miletê me were û ti te'del bajarê Efrînê û gundê Efrînê werin. Tevlo ev şerê ku çêbû zirarek gelkî mezin gihande Efrîne û gihande Efrînê û gihande miletê me di Efrînê de. Lê ez bawer dikim ku Bi rastî bibe bajarekî yan jî kê herêmeke aram wê têkeve xizmeta Kurda de û ev ji me re gelkî jî giring e berdewamkirina vê. Lê ya serekî ew e û îro wê kî karibe Efrînê bi rê ve bibe û ez di wê baweriyê de me û dema pêş de wê danûstandin çêbibin gi yanî xelkê Efrînê bi xwe ew karibin herêma xwe bi rê ve bibin, ew karibin van gund û bajarê xwe bi rê ve bibin û ew jî kê li ser me disekine weke partiyên siyasî ge em çiqas karin bi wê rola wê rolê bilîzin di pêşerojê de ya herî giring ew e ge em bikaribin îro Efrînê ji ji şer û ji xerabûnê em biparêzin. Rêzan Dawîn Pirsyar li gorî ku rojnameya Washington Post belav kirî, Amerîka ji Tirkiya re ragihandiye ku wê çekdarên YPK Berev rojhelatê Feratê vekişênin wê wan li wê navçeyê bi cih bikin. Yanî tê wê wateyê ku ji Efrîn û Minbicê we vekişênê ji bo rojhelatê Feratê. Di vê demê de dema ku vegerin rojhelatê Feratê rola PYD ango YPK wê di paşeroja Sûriyê de û Rojavayê Kurdistanê de çi bê? Yanî ez di wê baweriyê de me îro ew ev şerê ki çêbû di Efrînê de nekete xizmeta pirsa kurdî bi tevayî de bil'ek yanî gelek zirar gihande miletê me. Ji ber vê jî giring bû, zelal bû, hişkere bû ino îro ew danûstandinin hene di navbera Tirka û Amerîka de û wê PYD û leşkerê wê nake wê ji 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 rojavayî Ji rojhilatî ji rojavayî Furatê wê derxinê wa bibina rojava hilat. Ji ber vê jî ki yanî ez bawer dikim yanî hêdî hêdî ew ê rola PYD wê gelekî jî qels bibe wê kêm bibe. Ji ber yanî Amerîkî bi xwe bêhtirîn ji wara bercewendiyê wê ne, bêhtirin ji wara çi karibin ecindatê xwe di hundirê Pêşeroja Sûrî de bilîzin, heta gi PYD ji war lazim bê wek leşker wê wana kê bi kar ênin, piştî gi nema ji war lazim bû karin bi hesanî ji wan jî kê xelas bibin. Lê cardî ez dubare dikim îro yanî ya em ê çilo karibin ev herêma Efrînê û ev zirara mezin ya gihande miletê me û gihande erda wê em ê çilo karibin wênakê biparêzin ev e ya giringtirîn ji me re Ew gelkî sedemeke serekî ya ku PYD dev ji van siyasatê xwe berdê û karibê bi rastî li pêşerojê meyzênê nûçilo Qendîl nikarîbû piştgêriya PYD bike. Qendîl bi tenê ev karê ku di Efrînê de dibe û karê li Kurdistana Sûrî bi tevayî dibe hemûkî dixê xizmeta bercewendiyê xwe de, di xizmeta mesalihê xwe de. Heya wê ji pirsa Kurdî di Efrînê û li Kurdistana Sûrî bi tevayî nîne. Li cem wê ew yanî ji ber dihate xuyanîkirin jî ev ev geftê gefê ku Qendîlê didan wê dinyayê xera bike di Tirka de me dît nikarîbûn tiştekî bikin, nikarîbûn xwepêşandaneke piçûk di hundirê Tirkayê bi tevayî de pêk bênin. Ji ber vê jî kê divê PYD bigihê wê baweriyê û cemahîrê wê nake heta ez tevlû li cem min gelkî jî mustehîl e ev nake bibê lê giring e vêce bifikirin ew milet mesleha miletê Kurd Sûrî de ew ya serekî bê ew Ya herî giring be ew xeta sor be ji miletê me bi tevayî re ji partiyê wê siyasî re lê ez bawer dikim ku PYD berdewam bê di va siyasatê xwe de wê zirareke mezin bigihêne miletê me jî wê Gelek spas ji pirsa me bo kurdî jî mamosta bi tevayî de û Rêzan pêşerojê de. Şêxmûs Serokê Desteya Serkirdayetiya Şepêla Pêşeroja Kurd ku di rêya Skype ve li gel em bû. Gelek spas mamosta.